Silav roj baş hevan no çend û çê hene dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Em pêşî biçin Kobanî. Li Kobaniyê nexweşxaneyeke taybet ji bo cenazê zarokê Heyşmeyê ku jiyana xwe ji dest da bû pere ji malbatê xwestibû. Paşê hate zanîn ku desteya tenduristiyê ya Kobaniyê bûyer bihîstiye ji bo malbatê ketiye nava tevgerê. Li Kobanî ku 24 rojan di bin dorpêçê de ye, pitikê bi navê Xelîl Müslîm Heyşmeh ya jiyana xwe ji dest da bû ji ber hin nexweşiyan. Pîrika wî Xifre Mihemed tevlî bültena Rûdawî TV bibû, li wê derê diyar kiribû ku nexweşxaneya li Kobanî ji bo cenazeyê neviyê wê ji malbatê $400 pere xwestiye. Ya 400 ya 800 tiştekî wisa bihîstibû. Lê malbatê li ser vê yekê pere deng kiriye, bi vîya we cenazê zarokê xwe wergirtiye. Heta vê derê me gotibû, me bihîstibû. Tekildarê mijarê ajansa welat ket nava tevgerê xwe gihand çavkaniyê li Kobanî di derbarê bûyerê de çend detay bi dest xistin, çend nûçeyên nû bi dest xistin. Bûyer piştrast kir nexweşxaneya taybet ya Emelê ji malbatê pere xwestiye. Rast e. Bûyer rast e lê eleqa wî bi rêveberiya xweseriya Kobanî tune ye. Yani nexweşxane taybet e. Nexweşxaneya taybet ya Emel li Kobanî xizmetê dide ji malbatê pere xwestiye. Xwediyê nexweşxanê welatiyekî Kurd e ji Kobaniyê. Tekildarê mijarê beyan kir ku desteya tenduristiya Kobanî bûyer bihîstiye anha ji bo malbatê ketiye nava tevgerê. Em hêvî dikin ku pirsgirêk dernekeve, zarokê me jiyana xwe ji dest nedin, derman zêdetir peyda bibe. Nexweşxane taybet be jî di vê dema awarte de dibe mirov nekeve nava helbestekê bi vî şeklî. Yani nexweş e. Nexweş e. Saziyên netewên yekbî li Kobanî anha hevdîtin pêk tînin, rêzekî hevdîtin pêk anîn. Şandeyekê ji rêxistina alîkariya zarokan ya netewên yekbî UNICEFê û bernameya xwarinê a xwarekê ya netewên yekbî WFD serdana Kobanî kirin, bi nûnerên saziyan re civîn pêk anîn, rewşa li wê derê li ciyê ciyîn şopandin. Şandeyekê ji dehanê endamên rêxistina alîkariya zarokan ya netewên yekbî UNICEFê bernameya xwarekê ya netewên yekbî WFD ji wan pêk de ev şande serdana Kobanî kirin. Şandê bi nûnerên saziyên av, tenduristî, ceyran, perwerde, înternet, aborî re hevdîtin pêk anîn. Nûnerên saziyan bandorên dorpêça li ser bajar û herwiha rewşa koçberan bi şandê re parvekirin. Ji wan xwestin ku rewşê ji nêz ve bişopînin, bibin bersif, çi alîkarî îcab dike bidin. Piştî nîqaşkirina rewşa Kobanî ya dibin dorpêça giran de şandê serdana dibistanan kir, çû baxçê zarokan, çû firinê û firina bi tenê a Kobanî ku xizmetê dike ji bo millet, mizgeft anha koçber lê dimînin. Rewşa wan şopand. Me ji Kobanî bihîst ku hevalino li Rojavayê Kurdistanê urf û adetekî weke Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê tune ye. Mesela em pê dihezin ku li Kobanî pir ard heye lê ew kültûra tenûrê û mirov li ser sêlê nan bipijîne, nan çêke, têra malbatê bike. Yani ji min re gotin ku ew kültûr tune ye. Ji ber ku ji ereban tê, li cem ereban ew tune ye û ev derbasî Kurdan jî bûye. Ji ber vê hemî terin dikevin dorê ji bo nanê firinê. Halbikî cî ard lê normal jinên Kurdan, mêrê Kurdan jî dikarin îdara xwe bikin bi wî şeklî. Yani sêlê dibe, tendûr dibe bi şeklên cuda dikarin îdara xwe bikin. Parlamentoya Ewropayê îro pêşnûmeya Rojava dixe dengdanê. Di van saetan de dengdan çêbû çê nebû heye min anha jê tune di van deqeyan de lê eger di nava bültenê de tiştekî wisa çê bibe hem hûn dikarin agahî bidin min û hem ez ê ji we re pêşkêş bikim. Gelekî giring e yani li Parlamentoya Ewropayê tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê dengdanekî tê çêkirin. Pêşnûme di encama nîqaşan de di dehê Sibatê de li Parlamentoya Ewropayê li ser êrişên hikûmeta Demkî ya Sûriye li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ev
nîqaş li ser vê hatin çêkirin, îro jî ev nîqaş wê bikeve dengdanê. Yani pêşnûme pêşniyaz dike hemû alîkariyên Yekîtî Ewropayê dide Sûriyê bi şertekî ve werin girêdan. Çin ew şert? Yani mafê destûra bingehînê Kurdan. Heqê Kurdan ê netewî bikeve destûra bingehîn a Sûriyê. Alîkariya ji bo Sûriyê divê bi van şertan ve were girêdan. Kurd kêmeneteyên din werin parastin. Hem mafê wan û hem jî bi xwe ji alî fîzîkî ve li hember şiddetê, li hember komkujî werin parastin. Eger hikûmeta Şamê li gorî şertên Yekîtî Ewropayê tev nekere, li gorî Parlamentoya Ewropayê, wê demê çi dibe? Dîsa ceza li wan tê birîn. Yani ew ê alîkarî nedine. Hem alîkariya siyasî û hem jî alîkariya aborî. Niha tiştê ku vê derê balê dikişîne hevanno, şertê dayîna mafên makezagonî yani mafê destûrî yên Kurdan. Kîjan maf dikarin di destûra bingehîn de werin bicihkirin? Serî de mafê hebûna Kurdan yani nasname Kurdî be, mafê perwerdeyî û mafê xweparastinê. Evaya eger di destûra bingehîn de were bicihkirin pir baş dibe. Niha ew tir û kamyonên li Amedê ku bi rojan hatin li Sûrûcê sekînîn û nekarîn derbasî Kobanê bibin, di dawîya de di ser dergehekî dire jî wisa ve jî derbas bûn yani. Alîkariya mirovî ya ku ji Amedê hate şandin ji 17 barhilgiran pêkte gihîş Kobaniyê. Platforma piştgirî û parastina bajarê Amedê kelûpelên alîkariyê ji bo Kobaniyê ku dibin dorpêçê de ya kom kiribûn, karwanê alîkariyê di ser deryê Sînorya Ezazê re derbas bû û gihîş bajarê Kobaniyê. Karwanê ku ji 17 tiran pêkte barhilgir, tê de xwarin heye, pêdiviyên serekê hene, ji alî hêvasora Sûriyê ve hate veguheztin. Alîkarî serokê Odeya Bazirganiyê yê Amedê Erdal Afşar, parêzer Rihan Gök di veguheztina alîkariyê de bi karwanê re bûn. Hûn zanin hevanno ev platforma piştgirî û parastina bajarê Amedê ev alîkarî kom kiribû ji bo mexdûrên li Kobaniyê. Di nava bi qasî 25 tir tije alîkarî kom kiribûn, 25 barhilgirên alîkariyê tê de av hebû, şîr hebû, mama, kelûpelên paxijî hebû ê jinan, betanî, doşek hebû, xwarin hebû. Karwan ji Amedê ber bi navçeya Sûrûca Rûhayê ve hatibû, şandin derbasî Kobanî nebibû ji ber ku dewleta Tirkiye destûr nedabû. Destûr nedan. Heftekî li wê derê dan sekinandin, paşê ew 25 tir tije mezemeyên alîkariyê ji nû ve vegerandin Amedê. Dewleta Tirkiye carekî din dijminahiya xwe nîşan da. Wekî din ev platforma parastin û piştgiriya bajarê Amedê îro daxuyaniyekê belav kir, diyar kir ku ew ê îro û sibê bi serokên partiyên siyasî re hevdîtinan pêk bînin. Dema ku min ev nûçe xwend, min got temam e. Ev platform wê bi partiyên siyasî yê Bakurê Kurdistanê re hevdîtinan pêk bîne. Ew ê ji bo yeketiya netewî xizmetê bikin. Di nava Kurdan de wê yeketî bi hêz bibe. Lê paşê di nava nûçeyê de derdikeve holê ku platform bi partiyên Tirkan re wê hevdîtinê pêk bîne. Sebeb çi ye? Çima em dibin parsek ji bo mafê xwe li ber deriyê Tirkan mifhê jî fehm nekiriye. Merov di nava xwe de ji bo avakirina meclîsekî Bakurê Kurdistanê merov li hev dicive, ama ême diçin meclîsê. Platformê destnîşan kir ku ev ziyareta duyêm e wekî berdewamiya pêwendiyên berê ye. Mesela, di daxuyanî de hate diyarkirin ku ew ê hêvî û fikarên civakê ên li ser pêvajoya çareseriyê bigihînin muxataban. Ev hevalê me çi qas hez dikin navê pêvajoyê pir cuda lê bikin. Mesela, milletê yani ew aliyê Tirkiye dibêjin pêvajoya Tirkiyeya bê terör, hevalên me jî ev saziyên me ê Kurd jî bi îsrar dibêjin pêvajoya çareseriya demokratîk û aştiyane ya pirsgirêka Kurdan.
Halbuki Türkiye dibêje pirsgirêka Kurdan tune ye, pirsgirêka terorê heye, ew ji we hal bû û xilas. Pirsgirêka Kurdan tune ye. Yani piştî ku çek werin danîn tu pirsgirêk ya pirsgirêk namîne li holê. Ji bo wan pirsgirêk tune ye. Ji bo me pirsgirêk nû dest pê dike. Divê parlamento roleke çalak bigire ser xwe, platformê diyar kir ku divê pêvajo baweyekî zelal bi plansazî bi pêşve biçe. Hate xwestin ku parlamento roleke çalaktir bigire ser xwe, pêşniyazên li ser gavên şember ên ku piştgiriya civakê zêde dikin werin parvekirin. Firq bîye ku di nava civakê de piştgiriya ji bo pêvajoyê tune ye. Yani kêm bîye. û jî aniha ji bo ku daxwazên civakê bigînin parlamentoyê hevdîtin hatine plankirin. Platformê her wiha balkişan ser wê yekê ku di çarçoveya berpirsyariya sivîl de wê hevdîtinên wan ên bi beşên din ên civakê re jî bidomîn. Yani hem bi partiyên siyasî yên bi meclîsê re ew ê civînan çêbikin û hem jî ew ê bi sazî û dezgehên derve re ên nava Kurdan de jî hevdîtinê çêbikin ka daxwazê wan çi ne, mirov çi dikare bibe meclîsê. Normal ev karê Dem Partiyê ye. Lê platform birêva dibe. Erê, ev platformê jî platforma parastin û piştgiriya bajêr ya Amedê ye. Hevan niha ez dîmenekî din tînim ser ekranê. Dîmenê Wezîrê Karêderve yê İsraîlê. With regard to Syria, we indeed are worried by Turkish. By the way, it's not only in Syria. They play a negative role in Syria. They play a negative role in Lebanon. They play a negative role in. They have aspiration all over the region and in other regions of the world, and specifically they are having aggressive attitude towards the Kurdish autonomy, Rojava, in the northern part of Syria, and they are doing their utmost to have Syria as a Turkish protectorate. We don't think that it was good when Syria was in an Iranian proxy, kind of Iranian proxy, and we don't think that Syria should be a Turkish protectorate. Gidon Sar beyan dike ku wan komkujiya li Rojavayê Kurdistanê daya rawestandin û diyar kir ku divê tifaqa navbera Kurdan û İsraîlê xurttir bibe. Li gel peymana 29 Çile ku di navbera reveberiya Xweser û hikûmeta demkî ya Sûriyê de pêk hatiye, nîqaşên de derheqê êrişên komkujiyên li ser Rojavayê Kurdistanê de jî berdewam in. Welatên ku divê komkujiyê de rol lîstine, welatên ku bêdeng mane, welatên weke Tirkiye ku rast bi çek û silahê xwe, bi dronên xwe tide cihgirtine, nîqaş li ser vê yekê tim didomin. Hem li Kongreya Amerîkayê didomin, hem jî li Parlamentoya Ewropayê. Piştî civînên li Kongreya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê û civînên li Parlamentoya Ewropayê rexneyên tund yên li dijî rêveberiyên van welatan berpirsyariya İsraîlê ya divê pêvajoyê de jî tê nîqaş kirin. Li gorî nêrîna giştî biryara êrişên li ser rêveberiya Xweser di civîna şeşê Çile de ya di navbera hikûmeta demkî ya Sûriye, İsraîl, Fransa, Tirkiye, Amerîka, Ingîlistanê de li Parîsê hatiye girtin. Bi vê bonê êrişên li dijî Rojavayê Kurdistanê di nava Kurdan de wekî duyemîn komploya navnetewî di nava raya giştiya ciyanê de jî weke xiyaneteke nû ya li dijî milletê Kurd tê pênasê kirin. Yani komploya şeşê Sibatê dibêjin. Dibe me komkujî da rawestandin. Binêrin. İsraîl îdia dike ku wan komkujî li hember Kurdan, êrişên li ser Kurdan daya rawestandin. Çawa? Baraya diplomasiyê. Piştî rexneyên tund yên li dijî İsraîlê û şîroveyên di derheqê rola İsraîlê ya di peymana Parîsê ya şeşê Çile de rayedarên İsraîlî daxuyaniyên nû dan rola xwe red kirin. Dibêjin li Parîsê bi tuş şiklekî me Kurd ji xwe re nekirine hedef. Herî dawî Wezîrê Karêderve yê İsraîlê Gidon Sar
li ser mijarê xifî beyan kir ku wan komkujiya li Rojavayê Kurdistanê dane rawestandin. Yani ê ku komkujî daye rawestandin ew bixwane. Hatta pirsgirêka Kurd ji bo İsraîlê pirsgirêkeke stratejîk e. Sar anî ziman ku ji bo komkujiyê rawestîne wanzdehtekî mezin li dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê kirine, di kongrê de xebitîne, xwestine ku pêşiya komkujiyê bigire. Sar çi dibêje? Pirsgirêka Kurd ji bo me di asta stratejîk de girîng e, mühîm e. Gelek giringî em didin mijara Kurdan. Em bi tu awayî dibe em ji êrişên li ser Kurdan nerazî ne. Divê tifaka Kurdan û cîhan xurttir bibe. Yani tifaka cihû Yahudiyan û ya Kurdan divê xurttir bibe. Li ser tekiliyên di navbera Kurdan û İsraîlê de Sar beyan kir ku pêwîstî bi başkirina tekiliyan heye. Divê tifaqekî çêbibe. Tifaka di navbera milletê Kurd û cihû da. Ev tifak divê bihêztir bibe. Ev heye pêşniyaza İsraîlê ye. Divê navberê de Serokê Civaka Kurd jî axivî li İsraîlê Yehuda Ben Joseph di peyamekî li ser hesabê xwe X'ê de beyan kir ku ew li ser mijara Kurdan bi taybetî li ser meseleya Rojavayê Kurdistanê bi Wezîrê Karê Derve Gîdon Sar re roja dehê Sibatê hevdîtinekî pêkaniye Yusef got fikarên xwe bi Sar re dibe me parve kiriye endîşeyên xwe Sar pêwîstiya kurbûn eleqedarbûna pirsgirêka Kurd qebûl kiriye wekî din piştgirî tekiliya xwe ya bi Kurdan re vegotiye aniya ziman ku pirsgirêka Kurdan di rojeva wî de ye ew qîmetekî pir mühîm dide vê meselê û ew ê zorê bide ser Netanyahu ku di hevdîtina xwe ya bi Trump re jî behsa vê meselê bike. Vaya mühîm e. Bi çawa Yosef dibêje Sar beyan kiriye ku di dema Kurd dibin komkujiyê de bûn İsraîl bê helwest nemaye. İsraîl tim di nava hereketê de biye. Beraya dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo rawestandina komkujiyên li ser Kurdan ketiye nava xebatan. Ew li bendê ye ku mijara Kurdan wekî perçiyekî aştî aramiya Rojhilata Navîn were rojeva Netanyahu û Donald Trump. Di civînê wan ên li Amerîkayê de ê Rojhilata Navîn de her cara ku Netanyahu bi Trump re daxife ew ê behsa Kurdan bikin ji ber ku meseleyekî stratejîk e pir mühîm e. Yani hedefa me, armanca me û a Kurdan yek e. Yani wisa dibînin. Edî di pratîkê de pêk tînin nayînin meseleyekî din e. Di vê naberê de Kurdên li diasporayê jî bi İsraîlê re di nava tekiliyê de ne. Joseph beyan kir ji bo xurtkirina tekiliyên Kurdan û cihûyan wê ji Almanya, ji welatên Ewropayê heyetekî Kurd were İsraîlê ji bo bi rayedarên İsraîlê re hevdîtinan çêbikin bi Sar re axifiye. Yani dibêje Sar jî rayedarên din yên İsraîlî jî kêfxweşin heyeta Kurd pêşwazî bikin, bi wan re bidin bistênin. Niha tecavüzeke nû heye li ser dewlemendiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, Amerîka û Erebistana Suedî li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirine petrolê derdixin. Petrol bi alîkariya dewletan tê derxistin. Şirketên enerjiyê yên Amerîka û Erebistana Suedî amedekariyan dikin ku konsorsiyumeke mezin ava bikin da ku Sûriya Rojavayê Kurdistanê li petrol û gaza xwezayî bigerin û enerjî hilberînin. Li gorî nûçeya taybet ya Reutersê çavkaniyên agahdar diyar dikin ku şîrketên bi navê Baker Hughes, Hund Enerjî, Arjant LNG plan dikin ku ji bo projeya lêgerinê bi şîrketa enerjiyê ya Taqa re a bi Suedî re di nava hevkariyê de bin. Yani bi hev re bixebin. Navê van şîrketan bi zanebûn dibêjim ji bo bikeve qeydan sibê dûsve lüzum dike. Ev proje hevan no piştî rûxîna Beşar Esad û rakirina dorpêçên Amerîkayê xeleka dawî ya peymanên bazirganî yên mezin e ku di aboriya Sûriyê de pêk hatiye. Piştî şerê navxweyî yê 14 salan zerareke mezin li binêsaziya enerjiyê Sûriyê ketiye. Hikûmeta Sûriyê dixwaze
çavkaniya bi milyar dolaran ya ku ji bo temirkirina benesaziyê lazim e ji wan re bi hilberînên ji derve re peyda bike. Yani bi şîrketên derve. Sûriye bi tena serê xwe ne xwedî îmkan e ku bikaribe vê petrolê derbixe, di parzon re derbas bike û bixe bazara navnetewî. Çi dike? Şîrketên spor hene. Ê ku ji vê meselê fehm dikin hene. Şîrketên Amerîkî, şîrketên Suudî, elbet ew ê jî para xwe bigirin, lê îdia dikin ku ew ê para milletên herêmê bidin. Niha rêveberê Arjent LNG, Jonathan Bass da zanîn ku ew li bendêne ku şîrket hefteyên pêşiya me ji bo projê peymanekê îmze bikin. Dibe em ji bo bi cîhanîna vîzyonên Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Sûriye Ehmed el-Şara û derxistina welêt ya ji tariyê bo ronahiyê gelekî bi kelecanin. Bana propaganda ne. Yani tu welat çawa ji tariyê derdixî heta ku heqê ême heqê Kurdan ji bo me esas e û perwerdeyî ye. Ji were bêjim hevanna ji bo me heta ku perwerdeyiya me bi Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi cî bi cî nebe. Pêk neyê hemî tiştê din ji bo me tenê mirov zikê xwe têr bike. Yani firqa me û heywana namîne. Yani peretê em ji xwe re xwarin digirin, zikê xwe têr dikin, tenê me nakujin. Mesela anha li Amerîkayê jî bixwasî ku em pê dihesin temamê mala wan ava di kongrê de jî li welatên Yekîtî Ewropayê jî dibêjin Kurdan nekujin. Ya têrê nake. Yani têrê nake. Kurdan bikujin nekujin. Mesele ne ew e? Kuştina Kurdan bi desteserkirina mafan çê dibe. Fîzîkî te Kurdekî kuştiye nekuştiye ne mesele ne ew e? Milletê Kurd heta ku negihêje mafê xwe ê netewî ji xwe mirîye. Ya tu Kurdan ji xwe dikujî. Kî mafê perwerdeyiyê ji Kurdan bigire, qatilê Kurdan e. Te fîzîkî kuştiye nekuştiye manavî tune ye. Kurd jî yani hebûnekî biyolojîk e yani. Weke netew. Tu zimanê wî jê bigirî tune yani. Mîna ku tu ji ber vê yekê hevano rêveberê me yê Rojavayê Kurdistanê li ser vê divê şiyar bin. Mafê perwerdeyî beriya her tiştî tê. Dibe serokê şîrketa petrolê ya Sûriye Yusuf Qablawî nûnerên şîrketên din yên ku di konsorsiyumê de navê wan derbas dibe jî hê bersiva pirsên li ser mijarê nedane. Reutersê beriya niha ragihandibû ku wê şîrketa Suudî a ciwa jî tevlî projeyê bibe. Lê çavkaniyekê nêzê mijarê diyar kir ku her çi qasî nûnerên a ciwayê tevlî civînê nîqaşkirina projeyê bûbin jî ew hevbeşiya rast plan nakin. Wekî din hevanno niha ev herêmên ku em behs dikin mesela herêma Rojhilat navenda hilberîna petrolê hem derdora Derezorê û hem Rêmelanê heta niha dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bû dibin rêveberiya Kurdan de bû Rojavayê Kurdistanê anha bi temamî ji kontrolê hate derxistin. Qesedê mêha borî yani peymanekî îmze kiribû û doh pêr jî heyeta Şamê hat Rêmelanê Derezorê ji xwe îcab nekir bi me re hevdîtin jî çê bikin. Hemî dewlemendiyên li Derezorê desteser kirin ciyê petrolê. Lê Rêmelan anha di kontrola Kurdan de ye lê ev kanên petrolê ket kontrola Şamê. Teslîmê wan tê kirin. Ji Erebistana Suudî anha eleqedar dibe ji ber ku yek ji piştgirên serekeyê hikûmeta el-Şara ye. Yani li Sûriyê hevanno di meseleya siyasî de di meseleya têkbirina Kurdan de dewleta Tirkiye serdest e. Erebistana Suudî pir tevlî nabe. Lê di meseleya aboriyê de Erebistana Suudî di ser Tirkiye re ye. Mesela sektörên veguhestin, benesazî, telekomûnikasyon, ceyran, elektrîk, înternet hema çi tê hişê we Erebistana Suudî bi milyaran dolaran pere xerç dike bi rêva dibe.
şirketên Tirk dikarin werin ji vî pere fayde bibînin. Lê esas bütçe di destê Erebistana Suudî de ye, ji ber vê Erebistana Suudî dixwe de heq dibîne ku destayne ser petrola Sûriye. Wekî din hevano, weke prensîp, weke etîk, weke exlaq, ez di wê qenaetê de me ku mirov rewşa şervanên xwe yên dîl yên di destê dijmin de dipirse û ji wan re çareserî dibîne. Ji ber vê yekê min îro navê manşeta xwe lê kir, şervanên esîr yên di destê çeteyan de çi hat serê wan? Em dizanin li gorî ku em ji rayedaran dibîsin derdora 2000 belkî 3000 însanên me ha sivîl ha şervan di destê çeteyan dane. Reqem dibe ku ne rast be, dibe ku 100 kes be, dibe 200 be, dibe 1000 kes be, ne mühim e. Heta ku însanekî me ji ber dawa me di destê dijmin de be, dibe mirov peymanan pêk neyne. Dijmin kî ye? Ê ku li hember Kurdan şerdan dest pêkirin li Rojavayê Kurdistanê. Dijmin dewleta Tirkiyeyê, hikûmeta Şamê ye. Van her du hêzan li hember Rojavayê Kurdistanê, li hember her du taxên Helebê şerdan dest pêkirin, însanên me esîr girtin, însanên me bêrûmet kirin, însanê me bi cenazeyê wan lîstin. Aniha jî bêrûmetiyê, bêhurmetiyê li gorên şehîdan dikin. Em ji wan re tiştekî nabêjin ji ber ku însanên hov in. Çawa ku kûçik di ewte we hûn ji kûçik re etib nabînin di ewtê, ne eyb e, ama însanekî wextê di ewtê tu dibêjî eyb e. Ji ber ku çima kedî bûye însan. Ev mirovên hov ku bêhurmetî, bêreziyê li cenazeyê Kurdan dikin, li goristanê Kurdan dikin û esîr di destê wan de ne, veya li gorî karakterê xwe ê xwezayî tevdigerin, hem dewleta Tirkiye û hem rêveberên Şamê hemî jî çete ne. Ji mirovahiyê zirnik para xwe negirtine. Çima em diêşin? Hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê beriya ku şertê esîran dayne ser masê bi wan re ket nava diyalogê. Hem walîtiya Helebê acîliyeta wî tune bû, alelacele em biçin hema li ser kursiyê walî rûnên, acele wî tune, pêşî esîr. Yek însanekî me dibe di destê dijmin de tune be. Pêşî hurmeta li goristanên me. Çünkü ew zarokên me, ewladên me ji bo me şehîd bûn, ji bo pêşeroja me şehîd bûn. Ne ji bo dawên şexsî bûn. Çeteyên ku bêhurmetî li wan goristanan dikin, nikarin were Rojavayê Kurdistanê biçin Remêlanê. Nikar. Dewleta Tirkiye ku bêhurmetî li wan cenazeyê me dike, çeteyê wan in yani. Di kontrola wan de ye. Wan bi xwe îtiraf kir. Em nikarin biçin destê xwe bidin wan di rûya wan de bikenin. Mesela serçete Tayyip Erdoğan di çavê me de heta ku ji wan dîl û esîrê me re aqubeta wan re çareserî nebîne, nikare yek Kurdekî jî pêşwazî bike. Dibe Kurd neçin dewla wî, qesra wî dewleyê çavê me de. Neçin. Pêvajo du meh bila dereng bikeve. Ya pêvajo du meh dereng bimîne, mesela tu çi wenda dikî weke Kurd? Te tiştek ku wenda kiriye tel Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye xıyanet kir li pêvajoyê, normal diviya bû êriş nekira. Dewleta Tirkiye xıyanet li pêvajoyê kiriye û anî destkeftiyê me ê Rojavayê Kurdistanê hemî serûbin kir, talan kir. Yani ji dîlgirtinê zêdetir tiştekî heye. Mesela komploya navnetewî li Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Dewleta Tirkiye pêk anî. Yani yê ku çavê xwe ji meselê ra girtin, ez ji wan re tiştek nabêjim. Amerîka çavê xwe jê ra girt, qet ku em bi guleya Amerîkayê nehatine kuştin. Em bi guleya dewleta Tirkiye hatin kuştin. Em bi dronên wan hatin kuştin. Bi istixbarata wan em hatin kuştin. Em hatin bêrûmet kirin. Ji ber vê yekê beriya her tiştî hevano şervanên dîl yên di destê dijmin de acîlen dibe aqubeta wan were eşkere kirin.
Yani ana pêvajoya me li Bakurê Kurdistanê heft meh dereng bisekine çi nesekine. Yani acela me çi ye? Em tişin çi dikin? Yani mesela anha idî ji divê pêvajoyê de encama ku em li bendê ne çi ye mesela? Li Bakurê Kurdistanê ew ê dibistanê me vekin, em ê bi Kurdî karibin perwerdeyê bibînin yan na? Ji bo min esas ew e. Ji bo min esas zarokê me Bakurê Kurdistanê acîlen ji perwerdeya Türkçitiyê dûr bikevin, dest bi perwerdeya Kurdewar bikin. Ev heq wextê neyê bi dest xistin ji bo min manawî tune ye. Li Rojavayê Kurdistanê dîsa aynê ew e. Esîr, dîl, hevalên me, şervanên me ê di destê çeteyan de, ha çeteyên Şamê, ha çeteyên Dewleta Tirkiye acîlen divê serbest werin berdan û di berdêla wî de êdî rêveberiya Rojava destê wan de esîr hene tune ne ez wî jî nizanim. Teqas kirin nekirin ez wî jî nizanim. Lê ji şiklê xirabkirina goristanan kivşe ji şiklê xirabkirina goristanan kivşe ka çi anîne serê esîrên me, şervanên me ê dîl di destê çeteyan de. Ji bo min priyorîte ev e, eveliyet ev e. Hevpeymaniya navnetewî ya li dijî Daişê koalîsyon ku anha qesedetê de cih nagire bi pêşengî Amerîkayê biryar da ku baregeha stratejîk ya tenefê biterikîne. Piştî ku koalîsyonê hêzên xwe vekişandin û Wezareta Parastina ya Sûriyê bi temamî kontrola baregeha tenefê wergirt, du çavkaniyên ewlehî ji ajansa Reutersê re beyan kirin ku hêzên koalîsyonê ji baregeha tenefê bi temamî vekişiyane. Çûne ku derê? Ürdünê. Saziya Sor li ser hesabê xwe X'ê piştrast kir ku niha hêzên Sûriya li nava baregehê bi cih bûne kontrola herêmê di destê Şamê da ye. Niha ev baregeha tenefê li ku derê ye hevando sêgoşeya sînorî ya stratejîk e baregeha leşkeriya tenefê wekî baregeha herî mezin û girîng ya Amerîkayê ya li Sûriyê de hate naskirin. Sisî adara 2016 li wê derê hatibû avakirin. Ev baregeh li parêzgeha Himsê ye. Li ser sêgoşeya sînor ya di navbera Sûriye, Iraq, Urdunê de ye. Tam li wê sêgoşê ye. Armanca sereke ya avakirina vê baregehê perwerdekirina şervanên muxalefeta Sûriyê bû. Artêşa Sûriyeyê azad ya ku li dijî rejîma Esad şer dikirin. Yani ev hêzên koalîsyonê hevano çawa ku bi qasê tê re eleqedar bûne bi van çeteyan re jî eleqedar bûne. Paşê tercîha xwe li cem çeteyan kirin. Em berdan. Ha sibê du sibê dîsa li me vedigerin ne nizanim. Dibe ku vegerin. Sibê du sibê dikarin li me vegerin. Mühîm e. Kengê dibe ku ev serçete Tayyip Erdoğan wextê bimre rêveberiyekê nû were Tirkiye ku heqeten wê demê bi Kurdan re leve bike. Heta ku Tayyip Erdoğan û Dewlet Bahçelî sax bin îmkana ku heqê Kurdan were dayîn tune ye. Hûn ê bêjin Kemalîst? Na. Kemalîst jî nadin. Ama Tayyip Erdoğan û Dewlet Bahçelî dijminê sondxwarê ê milletê Kurd in. Anha armanca wan ew e bi temamî tevgera siyasî Kurd têk bibin, ji rojeva Tirkiye derbixin û li ser wî propaganda xwe ya hilbijartinê pêş bixin. Bibêjin me dawî li terora 40 salî anî. Binêrin me anî. Erê. Û nava Tirkiye tu terorekî nemaye, tu serhildanekî Kurd nemaye û tu tiştekî nemaye. Ne tenê nava Tirkiye, me li Sûriyê jî, li Iraqê jî, li her derê jî me dawî li terora Kurd anî. Xilas. Bi vî propaganda xwe dikin. Wekî din tu armanca wan tune ye. Yê ku dibêje Tayyip Erdoğan û Dewlet Bahçelî dikarin fayde bidin Kurdan, yek tiştekî ji wan dipirsin. Perwerdeyiya Kurdî li Tirkiye çê dibe, çê nabe?
Ne tane Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî. Ama em bêjin Bakur, tişnabe. Türkiye dev ji wan berde. Perwerdeyiya Kurdî, yani ji sinifa îlkoxulê ya na ji hema ji bila îlkoxul be, tişnabe. Mekteba seretayî heta dawiya zanîngehê. Bi Kurdî perwerdeyî çê dibe, çê nabe. Wextê çê nabe, qet zirnik qîmet oytine. Milletê me hepsa da mecbûr e berde. Mecbûr e berde. Çünkü êdî suçê ku ew ji ber wê hatine cezakirin ew suç li holê tune ye. Yani ji endametiya rêxistinê dihatin mehkemekirin. Rêxistin li holê tune be. Yani cî ku rêxistin lê tune be, tu ji endametiya rêxistinê dikarî werî cezakirin. Dewleta Tirkiye dikare lê divê herkes were berdan. Selhedîn Demirtaşî di nav da. Herkes. Evaya wextê ku însanê me ji hepsa berdin, divê em weke hediye, weke lütuf qebûl nekin, weke diyarî. Ev ne lütuf e. Mecbûrî divê berde. Çünkü êdî şer tune. Rêxistin tune li holê. Ya? Em behsa askerên diz ê dewleta Tirkiye bikin hevanno. Li Mêrdînê çawişên pispor çûne di kandarên zêr şêlandine. Hele binêrin. Li Midyadê hevanno girêdayê Mêrdînê çar kesên ku bi cilên polîsan zêringerekê şêlandibûn hatin girtin. Di du ji wan çawişên pispor in. 4 kîlo zêr dizîne. Ê ku xwediyê zêran navî BT ye, berî çend rojan dema ku li gel 3 kesên din di navçeya Mehsertê ya Mêrdînê de me got Midyat, na Midyadê, Mehsert. Mehsert girêdayê Midyadê ye. Welhasil erê. Niha ji navçeya nûçe bi vî şiklî ye. Ji navçeya Mehsertê ya Mêrdînê ji bo firotina zêran diçûn Şirnaxê. Li navçeya Midyadê ji aliyê 4 kesan ve ku cilê polîsan li xwe kiribûn têne rawestandin. Van kesan bi darê zorê dest danîne ser 4 kîlo zêran û bi xwe re birine. Di rê de kincê polîs dixwe kirine. Li ser giliyê xwediyê zêran BT di derbarê bûyerê de lêpirsîn hate destpêkirin. Cendirmeyan ji bo desteserkirina van kesan evê şêlandine dest bi xebatê kirine. Welhasil di encamê de ev hatin girtin. Çawişê pispor navî Burhan Gökalp e. Li Amedê dixebite. Çawişê pispor Veysel Burak Aktan ew jî li Şirnaxê dixebite. Her du hevalê wan jî Kaan Kara Kalander Türkoğlu. Her çar jî hatin girtin. Lê ez bar dikim wextê ku werin girtin jî ew ê sawcî dozger ew ê bibêje we çima têra xwe nedizî û çima acemî tevgeriyan. We dikaribû dikanê komple bida girtin we dest daniye ser zêra filan bêvan. Wana hemî wî nehevin hevan da. Li Amedê dema fêrbûna ziman e serlêdan berdewam dikin. Şaxê parastin û pêşxistina ziman ya daireya huner ya karên civakî ya şaredariya bajarê Amedê ji bo serdema buharê dest bi wergirtina serlêdanên qursên Kurdî kirine. Ji bo me tiştekî ew qasa eyb e qursên Kurdî ye. 20 milyon milletin em hê jî qursa Kurdî dibêjin ya. İja ez hejmara wan ji we re bêjim hûn ê şok bibin. Hejmara kesên ku dişon qeyt dikin wan qursa. Ez ana bi telefonê dikarim li vê derê li Swîsre peyda bikim. Ew qas însana. Erê wellahî. Aniha ez rabim telefon bikim ew qas însan ez na ji we re dibêjim. Serlêdan wê di navbera 7 û 16 Sibatê de werekirin. Ev qurs ji bo kesên ku emrê wan ji 16 salî mezintir e. Tamam? Kursên ziman wê bi zaravayên kurmancî, soranî, kirmanşikî yani zazakî û zimanên Ermenî û Suryanî bin. Hemî kursa Ermenî, Suryanî, kirmanşikî
Ligel kursên ziman bawekî hevdem wê atöliyên xwendin û nivîsandina Kurdî jî ji bo welatiyan werin vêkirin. Di serdema payîzê de 205 welatiyan perwerdeya zimanê Kurdî dîtibû. 205 welatî. Kapasiteya serdema nû ya kursan çiqasiyê ew jî 205 û 300 de. Kapasite yani 301 kes here ew yek nayê. Mamosteyên kursan dibêjin tevî dersên vebijêrkî jî dibêjin divê ji bo fêrbûna Kurdî her derfet baş were bikaranîn li gel vê yekê daxwaza fermîbûna Kurdî jî her berdewam e. Ya ji bo cîkî wekî Amedê 205 kes çiqas heye ya? Çiyekî ye? Ji we re dibêjim me telefonê 205 kesan dikarin peyda bikin ji bo werin kursên Kurdî. Yani aniha hûn 1100 kes li me temaşe dikin yani. Aniha kursa Kurdî li vê derê bi vî şeklî ye. Yani hûn kanala me yani away pêşkêşkirina nûçeyê me, xwendina nûçeyan ji aliyek ve kursekî zimanê Kurdî ye jî yani. Mamosteyên kursan dibêjin tevî dersên vebijêrkî jî erê fêrbûna Kurdî muhîm e ew ê ji bo fermîkirina Kurdî jî xebatê xwe yê serlêdanê bidomînin. Wekî din serlêdanên kursên zimanê Kurdî şaredariya Amedê heftê Sibatê dest pê kiribû, 16 Sibatê bi dawî dibe. Heta 16 Sibatê yani îro 12 16 Sibatê we serlêda lêda we lê neda hûn dereng dimîne. Perwerdeya ziman jî wê 21 Sibatê roja zimanê zikmakiyê cîhanê dest pê bike. Li Sûriyê hûn zanin TRT 6 heye. TRT 6 a Tirkî li Şamê jî heye. Cara yekem ez dibîsim. Binêrin. Niha ev kanala fermiya Sûriyê cara yekem weşana Kurdî çêkir. Televizyona Devletê ya Sûriyê îxbariye. Tamam. Yani wekê TRT 6 a Tirkiye yani. Ev nûçeya yekem jî hevdîtina şandeya Encûmena Niştimaniya Kurd NKS û Serokkomarê Sûriyê Serokçetê Ehmed El-Şara nûçeya wî pêşkêş kirin. İja ev kesê ku tê de daxife jî xwedî kurmanciyekî süper daxife. Endamê serkirdeyetî Encûmena Niştimaniya Kurd ya Sûriyê NKS Nîmet Dawûd e li ser hevdîtina bi Ehmed El-Şara re şîrove dike yani. یا انکسی کر او تکزیه لسر مافین کردان ده چارچوبیا دستوری ده هات کرن. شاندا انکسی مرسومه 13 و گاوک گرینگ نرخاند. اف هفدیتن پشتی جوینا ده لگل وزیر دربتی. گوته ده هر دو آلیان لسر یک ریزیا سوریه و هموالاتی بونا وکهف لحف کربون. ماموستا نعمت داود اندام سروکاتیا انکسی و اجمرا بهتر بحثا ناواروکا و جوینه بکه. ماموستا نعمت بخير هاتي. Very سپاس. ماموستا نعمت وين وقو شاندا أنكسي وجفينا كوا بوزير درفة أسعد الشيباني راهبو وهروها إيروجي جفيناوا بالسروك السوري أحمد الشرابو وين وقو أنكسي وين تشاوا في جفينة دبينه. سپاس دەستپێک هێز دە سۆشیل وت کرد پیرۆزی دکم ژوەر جملەتی سووری تەڤاییرە جملەتی کوردرە گجارەیەکێ بولتەنێک bi zimanê Kurdî bi şeklekî fermî ji şama paytextê Sûriya tê weşandin bi rastî rojek dîrokî di tarîxa Sûriya de û di tarîxa milletê Kurd de jî destxweşê li dikim pîroziyê ji we dikim û serkeftinê ji we dixwast. Xwe em wek desta seroketiya Encûmena Niştimanî Kurd em doh gihiştin Şam li ser daxwaziyek fermî ji Wezareta Xariciya Sûrî em hatin xwestin. Bi rastî em wek encûmen em hatin ne wek wefdekî em hatin hinek mezalimê Kurdî bêje. Hevan nu awqasa bese tiştek wan ew li ser ekranê dibînin bawekî bilez Parlamentoya Ewropayê pêşnûmeya Rojavayê Kurdistanê qebûl kir li ser xêrê be. Pêşnûmeya ji bo parastina Kurdan û milletê din ê Sûriyê li Parlamentoya Ewropayê kete dengdanê hate qebûlkirin. Biryara bi dengê 363 parlamenteran hate qebûlkirin. Hemû alîkarî tekliyê Yeketî Ewropayê û Parlamentoya Ewropayê wê li ser esasê kîjan esas li ser esasê naskirina mafê mirovan
mafê milletên li Sûriyê û rêzgirtina Agiribestê ew ê pêk were. Di biryarê de tevlîbûna gelê Kurd û nasîna mafên civakî û perwerdeyiyê bi taybetî hate destnîşankirin. Pir baş e hevana. Yani Yekîtiya Ewropayê, Parlamentoya Ewropayê bi temamî perwerdeyiya Kurdî qebûl kiriye ku li Sûriyê bibe fermî. Nasîna mafên civakî û perwerdeyiyê. Li Parlamentoya Ewropayê pêşnûmeya di derbarê bûyerên li Sûriyê êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê hate dengdanê, di encama dengdana heftê û yek parlamenteran de dengê neyînî di encama dengdanê de heftê û yek parlamenteran dengê neyînî dane, heştê û yek jî bê alîman, sêsîd û şêst û sê parlamenteran jî dengê erê bikaranîn. Pêşnûme wekî biryarê derbas bû. Ofîsa Çapemeniyê yê Yekîtiya Ewropayê biryar bi daxuyaniyekî nivîskî ragihand. Di wê daxuyaniyê de ev agahî hatin parvêkirin. Bûyerên li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêktin, îtîmala vegerîna şer hê jî di nava xwe de dihewîne, yanî îtîmal heye di demên pêşme şer ji nû çêbibe. Vaya yek, istiqrara li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo siyaseteke adîlane, dorhêlî ku her kesî digire nava xwe gelekî giring e. Di vê Parlamentoya Ewropayê hewldanên xwe yên pirrengiya etnîkî û olî ku Kurdî di serî de biparêze, hewldanên vejîna Daişê asteng bike. Di wê daxuyanî de tê diyarkirin, Parlamentoya Ewropayê hemû êrişên li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tundî şermezar kirine, banga pêkanîna pêwîstiyên Agiribestê li her du aliyan kiriye. Di wê daxuyaniyê de agahiyekê din jî heye. Êrişên li dijî nûnerên gel, înfazkirinên bêdaraz, wendakirina însanan, binçavkirinên keyfî, koçberiya bi darê zorê, êrişên li dijî binesaziya sivîl tê wateya binpêkirina hiqûqa gerdûnî, hiqûqa navnetewî. Di wê daxuyanî de hate ragihandin ku Parlamentoyê îşaret pê kiriye ku hin ji van sûçan dibe vegerin pêvajoya darizandinê. Di wê daxuyanî de wekî din çi heye? Parlamenteran balk şandiye ser raporên netewên yekbî û saziyên sivîl ên pê bawer, bi taybetî êrişên li dijî milletê Kurd. Di daxuyanî de ev êriş wiha hatine rêzkirin. Ev êriş ne tenê li dijî cenazeyan, ne tenê li dijî goristanan hatine kirin. Bikaranîna teqemenî, bikaranîna mühîmata eskerî di asta herî jor da bê germkeş hatine bikaranîn. Parlamenteran fikarên xwe, tirsên xwe yên di derberê rewşa mirovî a ji ber dorpêç û ambargoya jî aniye ziman, bang li Yekîtiya Ewropayê kirine ku alîkariya xwe ya ji bo herêmên dorpêçê zêdetir bikin. Agiribesta di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta demkî de ji aliyê parlamenteran ve bi kêfxweşî hatiye pêşwazî kirin. Parlamenteran cardin piştgiriya xwe ya ji bo agiribestê anîne ziman. Ji bo nasîna mafên civakî û perwerdeyiyê yên Kurdan bang kirine. Cardin Tirkiye jî di nav de bang li hemû aliyan hatiye kirin ku agiribestê biparêzin. Wekî din, istiqrar li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne tenê ji bo pêvajoya derbasbûnê di heman demê de ji bo civakekê bi istiqrar û her kesî dihewîne nava xwe pir giring e. Parlamenteran bang li meqamên Sûriyê jî kiriye. Ereb, Kurd, Sünnî, Şîa, Elewî, Mesîhî, Durzî, Êzîdî jî di nav de mafê hemû civakan ên bingehîn biparêze. Li gorî daxuyaniyê, biryar beşdarbûna siyasî a milletê Kurd di asta wekhev de nasîna mafê milletê Kurd wekî şertekî jêneveger ê istiqrar. Pêvajoya her kesî, yani pêvajoyekî ku her kesî di nava xwe de dihewîne digire nava xwe were dest pê kirin. Wekî din hevanno. Binêrin. Parlamenteran basa tehlikeya jinûva vejîna Daişê jî kirine. Ji bo pêşî li Daişê were girtin, xebat û têkoşîna hevpar ya hemû aliyan gelekî giring e. Parlamenteran xwest ku Yekîtiya Ewropayê hewldanên xwe yên li dijî Daişê zêdetir bike. Jin jî di nav de rola Kurdan ya diyarker ya li dijî Daişê bi rûmet were bibîr xistin.
Di derbarê dengdanê de jî agahî hatin mesela parlamento ji bo deqekî temam bi vî şiklî evê. Yani di encama dengdanê de hevano hefte û yek parlamenteran dengê na bikaranîne. Yani gotine Şam êrişî Kurda dike di kujiya Qirtike ne xemame. Ew hefte û yek parlamenter kîne gelo ya? Heştê û yek parlamenter jî bê alîman e. Gotine kîlkî xeqe ew jî ne xemame. Pêşnûme bi dengê erê yê 363 parlamenteran bû biryar. Berê pêşniyaz biryar bû, anha bû biryar. 363 kesan gotiye rast e. Polîtîkayên Yekîtiya Ewropayê û Parlamentoya Ewropayê wê li gorî vê biryarê were meşandin. Em hêvî dikin ku hevano ev di dîroka Yekîtiya Ewropayê, Parlamentoya Ewropayê de cara yekeme di derbarê Kurdan de civînekî ewqas mezin û berfireh tê çêkirin, civînekî taybet tê çêkirin. Cara yekeme pêşnûmeyekî tê erêkirin. Ji ber vê yekê ev tarîxî ye, ev dîrokî ye. Çünkü ji vê saetê şûn ve siyaseta Ewropayê, 27 dewletên Ewropayê hene. Siyaseta van dewletên Ewropayê êdî li gorî vê qanûnê ew ê birêve biçe. Êdî von der Leyen bi tena serê xwe nikare biçe pêşiya serçete colanî û destê xwe tevxe û bêje ez hatime ji bo pere bidim te. Ya jî ez hatime nizam ji bo çi? Nikare li ser navê Yekîtiya Ewropayê biçe. Ancak li ser navê xwe wekî jinekî dikare biçe Ehmed El Şerara çi kubla biçe. Ama li ser navê welatê Ewropayê nikare biçe. Ew qas vekiriye. Anha em li bendênek û li Kongreyê Amerîkayê jî biryarekî bi vî şiklî deribikeve ku Kurd werin parastin. Ne tenê ji aliyê fîzîkî ve wekî takêkesî werin parastin, Kurd wekî netewe werin parastin. Yani mafê Kurdan bikeve bin garantiya destûrî. Yani anayasaya Sûriye'de Kurdbûn û perwerdeyiya Kurdî tiştek ku em qîmetê dinê were garantî kirin. Hevano min nûçe xwe ji we re pêşkêş kir. Ez kêfxweş bûm, ez xatir ji we dixwazim êvarê em ê tiştekî berfirehtir çê bikin. Bi hêviya rojên xweş azad her hebin, mala wê ava.